رخصتنا چاودێریە مافێ مرۆڤان هیومن ڕایتس وۆچ رەخنە یەکینەیەن پاراستناگەر یەپەگێ گرت ji ber got taneha zarokan tevlî refên xwe dike û wan dibe eniyên şer û pevçûnan. Rêxistina Human Rights Watch ya navdewletî duh di raportekê de rexneyên tund li YPG girtin û got taneha grupa çekdar ya Kurdî pabendî wêyekê nebûye got zarokên dijêr 18 salî ji nava refê xwe derxîne û vî karî rawestîne. Rêxistina navborî her wiha di raporta xwe de ragihand got YPG sala borî soz dabû wan got di navbera mehekê de hemû zarokên dijêr temenê 18 salî ji nava refên xwe derxîne û êdî zarokan tevlî refên xwe neke. Rawîşkarê taybet yê rêxistina navborî di raportê de dibêje piştî got sala derbasbûyî YPG soz da wan got zarokan wernegire. Di heman salê de YPG 105 şervanên zarok ji refên xwe derxistin û diyar dike mixabin di gel wêyekê de got YPG soz dabû êdî tu şervanên zarok qebûl neke û tevlî refên xwe neke lê soza xwe cîbecî nekir û di wan mehên borî de 6 zarokên din tevlî refên xwe kirine got temenê wan di navbera 10 heta 15 salî de ye û destnîşan dike got hin ji wan zarokan yê got bi YPG re îsal şer kirine di wan şera de hatine kuştin. Ferîd Ibrahams şîwermendê taybet yê dirêxistina Human Rights Watch di heman raportê de dide zanîn YPG soz dabû got zarokan neşîne şer û pevçûnan û divê ew pabendî vê sozê bibe herçende jî hêzên Kurdî şerê grûpên rêzê li yasayê nakin mîne Daeş. Lê ev yek nayê wê wateya got bihaneyan ji bin pêkirinên xwe re bibîne.